Regler parve kir xetarî tê de heye û nadaman tê de heye û nero tê de heye û çima bikin? He? Yanî hema em bêjin wêjin wele we got ke Min got malekê de dema ku yekî neqenc derdikeve carek di do sê ew mala her çi dike? Kes lawê me yê, merivê me yê, nizanim çî me yê, ji eşîra me yê em jê lê dikin. Ê ev kesana jî tiştên neqenc dikin. Yanî gerek wijdanê milet qebûl nekirin. Firavnê berê ma tarîx çêkirine ne te tarîx çêkiriye. Tarîx dewlet çêkirina, îmarat çêkirina, seqafat çêkirina, qanûn çêkirina. Hûrpîlekê bûye. Yanî ev pirsana gerek derkeve me re pêş. Vê pirsê ji xwe nakim. Erê. Her kesî li gor mesalihê xwe ew xwedî kir. Her kesî li gor mesalihê xwe tiştê ya gotin. Ê ew jî ê ê kir û ê nekir gerek ne wek hevdû bin. Malek maleke cî nabe. Xwe nabê wek hev.